Tê naskirin ku zanîn û xwendin ew e bingeh ji bo pêşxistina her civakê. Lê di dema dawî de û di vê rewşa Sûrî û Rojava tê de derbas dibe, hiştiye ku rola xwendinê qels bibe. Dibistana Yermûk ew e yek ji dibistanên bajarê Dirbêsiyê ya ku gelek astengiyan dibîne. Me berê xwe da vê dibistanê bi mebesta naskirina bê çi kelem li pêşiya xwe dibîne. Lê berî em derbas bin dibistanê, me xwendekar û şagirtên wê dîtin li kolanê pêşiya deriyê dibistanê rawestiyane û bi hev re diaxivin. Me berê xwe da wan û me ji wan pirsî bê çi pirsgirêkên dibînin di xwendina xwe de û wisa ji me re gotin. Meşaklê me me em tên medresê sobetin ne ye ba keş kesî ne me qeç kesî ne û yanî ev meşakil in dihêle em herin malê û ana ez çûm malê ana ez ez vedigerim medresê ez têm nîzamî bela qerarek neh daketî qerara feslê jêr dibêjin û em yanî em tên medresa xwe ana nîzamî dawimîn. Ez medresa me ne nîzamî yanî tên hesa dida em giş derin malê êste stine ne kitêbê me mefqûd in ne min cema ne li mektebê. Ev meşaklê me. Ez hesa kişatine ne. Du hesê hesin tenê em derin. Rêveberê Dibistana Yermûk Rustem Îso ji Radyo Dengê Zelal re xuyanê kir ku malbatên xwendekaran alîkariyê bi wan re nakin. Bi rastî me kar nikirin di vî warî de me dawe ji ehlê wan re şandin. Me şand pê 200 bavî ji 200 bavî heşt heb hazir bûn. Yanî ehlê wan alîkariyê bi me re nakin. Di warê hatina van zaroka û me dibistanê me rabû kar icraat nistendin di heqê van kesê ku nehatin hinek jê ji ewliya salê heta îro ro hîn hazir nebûne. Evanek hazir nebûne ji ewliya salê heta anha bi rastî dora 35 heba me navê wan îlan kirin me fesil kirin ji medresê. Û me karnî din, îcraatnî din kirin. Ev kesê ku hazir bûne me tesarîhê xetî ji wan stendin. Me got ji îro pê ve ê ku yanî heta em mihletanek mezin jî me da wan. Me got ji niha wa di heta ku nêviyê salê derbas nebe ê ku neyê dewamê em ê wan jî fesil bikin. Ji ber ku yanî ê talib divê ku xwe bide xuyanêkirin talibî yan ku ne talibî ji bo em nas bikin yanî. Mamoste Ristem Îso nerîna xwe da ku ne amadebûna van şagirtan ji ber xoleyên taybet yên perwerdekirinê ye. Di nerîna min de sebebek wê esasî heye a ku hiştiye ev tulab îltîzamê nekin bi dewamê, ev dewratê ku çêdibin di hundirê dewamê de dewratê xas ê li mala. Bêtir ew ê meşakila çi dikin yani hene hinek tulabê me hene tu nere saet berî niha tê dibê ez ê herim tê ji bo çi here em îznê nadênê dibê ustaz tu vê herin jî ez ê herim tu vê nerin jî herim ji ber ku dewama min saet dewra min saet neh e. Yani çi qasî me bang li gelek cîhata kirin ino ev dewratana bê menandin dewratê nîqabê hene piştî nîrogê. Piştî saetê ku nîvin ê mehedê piştî saetê ku nîvin ew ya tu îşkaliya wan tunegî nisbetî dewamê bes bi nisbetî yanî talib ew jî mişkîla ki bi rastî ji ber ku dewre ketî şûna medresê. Hêviya gelek mamosteyan heye ku ev biryara feslê ya hat standin bandorek wê hebe li ser amadebûna şagirtan. Ji dibistana Yermûk ji bajarê Dirbêsiyê, Ebdulezîz Temê, Radyo Dengê Zelal.